Afyona Gelan û Afyona Kurdan, beşê 4. Rêxistina PKK li sala 2018 jî tawanên xwe li başûrê welat berdewam kirin. Qurbaniyên van tawana wekî her tim ne dagirkerên Tirk bûn, belku cotkar, hejar û şêniyên xwediyên vê axê bûn. Gelê Başûrê Kurdistanê êdî nizane çend dijminên wê hene. Ji aliyekî Ereb, ji aliyekî Tirk û Fars û ji aliyekî din jî rêxistin û partiyên Kurdî yên ku li hundir bûne milîsên dagirkeran. Mixabin, PKK yek ji wan hêzan e yên ku bê rûmetkirina Başûr kiriye hedefa sereke ya berxwedana xwe ya sext e. A rast ya ku PKK li Kurdistanê bi giştî û li Başûr jî bi taybetî encam dide her di esas de berxwedan nîne. Ya PKK dike bi kuştindana ciwanên Kurd û bi destvedana zêdetir axa Kurdistanê û rêxweşkirina zêdetir e ji bo dewleta dagirkera Tirk. Bi kurtasî sala 2018 wekî salên din ji bo gelê Başûr saleke pir bi êş bû. Ji ber ku di vê salê de tawanên wehşî yên PKK nesekinîn û rêxistinê bi navê berxwedanê sitem û zordariya xwe domand. Cinayetên sala 2018, danana gumrikekê nefermî û standina bi zora bacê. Curê tawanê, standina bi zora bacê. Dem, 15 heyva yek sala 2018. Cih, sînorê Başûr û Rojhilatê Kurdistanê. Grûbeke çekdarên PKK ku ji 12 çekdaran pêk dihat li roja 15 meha Kanûna Duyemîn ya sala 2018 li sînorê bajêrê Pêncwîn hatine nêzî sînorê parêzgeha Helebçe. Wan gumrikek li quntara Çiyayê Şeran li sînorê navbera Başûr û Rojhilatê welat danî û bac bi zorî ji şênî û kolberan stand. Du, Rêgirîkirin li wesayîtên şîrketeke petrolê. Curê tawanê, Rêgirîkirin li karên şîrketeke petrolê. Dem, çarê heyva pênc, sala 2018. Cih, Çemankê. Li roja çarî meha Gulana sala 2018 çekdarên PKK rêgirî li erebeyên şîrketa HKN ya Amerîkî ya petrolê kir ku dixwastin derbazî gundê Seferî yê girêdayî Çemankê bibin. Piştre çekdarên PKK bi ser kampa şîrketê de li gundê Meselika girtin û li vir gef li karmendên şîrketê xwarin û ji xwastin ku karên xwe ragirin. Sê, Desteserkirina pênc hemwelatiyên sivîl, curê tawanê, desteserkirin û revandin. Dem, 25 pênc sala 2018. Cih, Çemankê. Çekdarên PKK li roja 25 meha Gulana sala 2018 pênc hemwelatî du jê bira bûn bi navê Serwer Ebdulkerîm û Hêrêş Ebdulkerîm ku xelkê gundê Bilinbasanê yê girêdayî Çemankê ne, revandin. PKK ev pênc hemwelatî bi cinayeta ajantiyê ji bo PDK desteser kirin û paş ku lêkolîn li gel de hatiye encamdayîn gef lê xwarin û jê xwestin êdî serdana wan navçeyan nekin. 4. Qetilkirina veqetandiyekî rêxistinê, curê tawanê, terorkirin, dem, yekê heyva heşt sala 2018, cih, navenda Silêmaniyê. Çekdarên PKK li roja yekî meha tebaxa sala 2018 li navenda bajêrê Silêmaniyê bi taybet li taxa Azadî teqe li kadroyekî xwe ku ji rêxistinê veqetiya kir û ew qetil kir. 5. Revandina hemwelatiyekê Êzdî, curê tawanê, revandin. Dem, 12 heyva neh sala 2018. Cih, Sinûnê. Li roja 12 meha Îlona sala 2018 çekdarên PKK hemwelatiyekî Êzdî bi navê Nasir Mirad Îdo nasyar bi Nasir Tela li gundê bi navê Varayê sînorê navçeya Sinûnê revand û heya roja me ya îro çarenivîsa wê nediyar e. 6. Revandin û qetilkirina hemwelatiyekî bi hênceta ajantiyê. Curê tawanê, qetilkirin bi hênceta ajantiyê. Dem, 29 heyva neh sala 2018. Cih, Başûrê Kurdistanê. Hemwelatiyê Bakurê Kurdistanê yê bi navê Erol Tekîn ku temen 26 sal e, li naverasta meha Îlona sala 2018 bi awayekî fermî bi pasaport û erebeya xwe hat Başûrê Kurdistanê. Paş gehiştina wî bi demekê li navçeya Xakûkê ji hêla çekdarên PKK ve hat revandin. PKK agahî dan malbata Erol û jê re gotin ku xortê wan bi cinayeta ajantiyê hatiye qetilkirin û ew cesedê wî radest nakin. 7. Revandina hemwelatiyekî sivîl. Curê tawanê, revandin. Dem, sih û yekî heyva 12 sala 2018. Cih, Şêladizê. Çekdarên PKK li roja sih û yekî meha Kanûna Yekem ya sala 2018 hemwelatiyê bi navê Hecî Îsa Şîno ku xelkê gundê Latkayê ser bi navçeya Şeladizê ye, revand û bo dema heşt roja zîndan kir û paş tehdîdkirina wî ew serbest berda. Di beşê pêncê de em wê behs li tawanên rêxistina PKK yên sala 2017 li Başûrê Kurdistanê bikin û li benda me bin.